Sê roj in li pey hevdu nirxê neftê erzan dibe û herî dawî îro jî gihîşte 86 dolar. Piştî ku Îran û Omanê li ser avakirina korîdoreke deryayî ya demkî ji bo vekirina çûn û hatina keştiyan di Tengava Hormuzê de gotûbêj kirin, bihayê neftê daket. Nirxê nefta xam a Brent 2.8% kêm bû û bermîla wê bû 86 dolar û yek sent. Nefta xam a Amerîkî jî daket nêzî 80 dolarî. Di hefteya derbasbûyî de nefta xam a Brent 90 dolar derbas kiribû û ya Amerîkî jî 85 dolar derbas kiribû. Wezîrê Derve yê Îranê Ebas Ereqçî hempîşeyê xwe yê Umanê Bedir El Bûseîdî pêşniyara afirandina korîdoreke deryayî ya hevbeş a demkî nîqaş kirin. Ev xebatên dîplomatîk bûn sedem ku fikarên aloziyên leşkerî yên li herêmê kêm bibe, lewma nirxê neftê daket. Medya Amerîkî ragihand ku Serokê Îstixbarata Amerîkayê CIA bi dizî çûye Rûsyayê. Li ser vê meselê Kremlînê daxuyanî da û ev nûçe piştrast kir. Li aliyê dinê jî di dema serdanê de tê gotin Amerîkayê ji Okrayna xwestiye ku êrîşên xwe rawestîne. Tora televizyona CBS ragihand ku rêveberê CIA John Ratcliffe çûye Rûsyayê. Ev yekem serdana fermî ya Ratcliffe li Rûsyayê ye. Serdana veşartî piştî dîtina balafireke leşkerî ya Amerîka li Moskoyê derket holê. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov serdan piştrast kir. Peskov ji Washington Postê re got, Ev temas di navbera servîsên ewlehiyê yên her du welatan de têne meşandin. Her wiha tora nûçeyan a CBS Newsê agahiyeke din jî belav kir, nûçe xwe dispêre rayedarekî payebilind ê Ukraynayê. Li gorî daxuyaniyê, Washingtonê beriya firina balafirê hişyarî daye Kiyêfê. Amerîkayê xwestiye ku heta şandeya wan ji Rûsyayê dernekeve, êrişên li ser Moskoyê û Sant Petersburgê werin rawestandin. Президент Финляндии говорил о необходимости.